Hem herçî waqe bibit ji weqetê heşrê her wekî hûrbûna çiya û kerkerbûna asîmana. Rêjhabûna stêra, bênûr bûna roj û hîve weğeyrê wan, hemî heq in, bêşek dê biqewmin. Mexlûq dê rabin, bi hev kevin dê biçin erdê Şamê. Kaxizê xêr û şerran dê bidin destê wan. Tu emel bê hîsab nabin. Suala emelan ji wan dê bête kirin. Bişehînî bişehînî dê bête kişandin. Tu emel bê ceza nabin bi fermana Xwedê. Pira sîratê dê deynin li ser cehnemê. Kesên cehenemî bin dê bikevin agirê. Meazallah. Yê cennetî jî lê biborin biçin ser hewzê Kewserê maşallah. Şefaeta Mislimana wê bikin pêxember û meşayix û sulaha. Misliman namînin ebedî di cehennemê de. Cehneme heft tebeq in li bin erdê ye. Cennet heşt tebeq in li ser asîmane ye. Ruknê şeşa, baweriya bi Xwedê ku xeyr û şer bi teqdîra Xwedê ne. Hemî hereke û emel, emelê mexlûqan ezel de nivîsîne. Ji ewel heta axir heçî waqi bibit dê muwafiqê wî nivîsê bit. Mexlûq sebebê emelê îxtiyarî ye. Her wekî agir sebeb e ji bo şewtandinê. Eqîde îmanê Şêx Mihemed Emînê Heyderî niha li vir qediya. Ji bo vî nivîskarê em Fatîhe bixwînin, El Fatîhe.